bernadin Şîrînê. Min bavê zîndanê dînê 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 dest û ling. Ji bajarê Evînê şevek din ji şevê Qamişlokê êvara we bi xêr be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo a niha hûn bi şêwekî zindî li me guhdar dikin. Li ser rûpela me yî Facebookê Bûyer Erebî jî weşana me ya zindî jî dest pê dike. Xelekek nuh ji bernameya ji bajarê Evînê û hunermend Mihemed Şahî mêvanê xeleka me yê. Em hûn em ê bi xêratina wî bikin. Mamoste hûn bi xêrê hatin. Saxbî Rabbî razî bî. Ser sera û ser çava hûn hatin. Em hêvîn înşela ku wilo şevek xweş û saetek xweş em digel hevdu dibiqedînin, karibin di xizmeta we de bin. Hezkiriyên programê û hezkiriyên îzgeha Bûyer FM, hûn dikarin lînka programa me jî bi parve bikin tanî ku em bigihên astek pir mezin ji kesên ku li me temaşe dikin ji temaşevanan. 429 101 ev nimra telefona me ya erdê ye. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Weşana zindî ji xwe me da diyarkirin ji we re hûn dikarin bi me re têkildar bin. Ji xwe em ê destpêka xeleka xwe jî em ê bi stranekê li cem mamoste jî wê diyarî me bikin û diyarî hemû guhdaran bikin û em ê hêdî hêdî ji soz didim ku ji berê ve ez ê hêdî hêdî yên ku bihurîn lêborînê ji we dixwazim yanî nameyên we bihurîn win jî li min bihurîn û ê ku li ber çavê min diyar dibin ez ê navê we tev da bixwînim û silavê we jî bikînim mamoste. Stranekê wê diyarî we bike û em xeleka xwe nêh dest pê dikin. Gelek meh û gelek salan li benda te ma. Ne tu pirsî û ne tu hatî ez bê xwedî ma. Gelek meh û gelek salan li benda te ma. Ne tu pirsî û ne tu hatî ez bê xwedî ma. Xewn û xeyala min tu wî, tu wî roja min. Heta sabim te ji bîr nakim, naçe ji bîra min. Bê te jiyan pir xedar e li vî bajarî. Ger tu nehî delala min koç bim vî warî. Bê te jiyan pir xedar e li vî bajarî. Ger tu nehî delala min koç bim vî warî. Xewn û xeyala min tu wî, tu wî roja min. Heta sabim te ji bîr nakim, naçe ji bîra min. Xewn û xeyala min tu wî, tu wî roja min. Heta sabim te ji bîr nakim, naçe ji bîra min. Ey deng li dinê bê mamoste destê te sax bin. Yên ku nih tevlî me dibin êvara we bi xêr be hin name jî dest pê kirin dihatin ji bo ku ez barê nameya sivik bikim jî mamoste ji xwe ev stran hat diyarî we dike Firiya li Şêx Robêrt êvara we bi xêr be û Mijûdî jî dubare jî silav ji bo Emîr Ebûdî herwiha Gulîstan Hiya Misto Ez dixwazim Meryem Nûr li vir jî Firyal dubare jî silav ji bo te Ehmed Şêxo Raed Es'ed hevalê me yî hêja hevalekî di navbera min û mamoste de wek dibêjin hevbeş bû berî 20 sala me hevdu nas kir me em ji hev qut bûn ew piştî 20 sala piştî wê îca ew mamoste Mihemed Şahî îro derfetek baş û me hevdu jî dît em kêfxweş in tu jî li me temaşe dike mamoste Raed Es'ed êvara te jî bi xêr be bi dê minewrîn esdîqaî Em jî kêfxweşîn îro tî ji li me temaşe dike Meryem. Silav ji bo hîç kesê li me temaşe dike Cîhan, Sefwan, her wiha Şêrîn. Ez ê hêdî nameyên we bixwînim. Ji bo ku em bêhtir hunermendê xwe jî ji nêz ve nas bikin ka gelo kî yê, ji ku yê, çi kurtejiyana wî ne, raporek hatî hazirkirin, hevalê me li ser kontrolê jî ji xwe hazir dikin. Spasiya wan jî dikim ji xwe li ser kontrolê Arîno Palo, her wiha Hîlo Ze'lî jî ew jî hazir e li bin xizmeta we de. Ez ê dubare bikim nimrê telefona. 429 101 ev numra telefona erdê yî. Eger daxwaziyên we jî hebin hunermendê me dikare ji we re bi erebî jî bistirê, bi kurdî jî bistirê û ji xwe tembûr jî heyî digel wî û ay ûd jî hazir e û şevek xweş înşela wî derbas bibe. Em li kurte jiyana hunermend Şahî em guhdar bikin Mihemed Şahî û ka em vegerin. Tu bibî baxê gulîstan ez bilbilê baxê te me Yan tu bibî mirg û zozan ez kanî û silava te me Car min digirî û car min dihelî ma ez pîrarî ki te me Car min digirî û car min dihêlî Ma ez pîrarî ki te me Here cinê min tu nevê Ez kenê dava te me Here canê min tu nevê Ma ez kenê dava te me. Navê Mihemed Şahî ye, ez ji bajarê Qamişlo me. Bi rastî hezkirina min ji muzîkê re hema nayê bîra min ji hinga ez bîrewer bûme ez zanim ez ji muzîkê hez dikim. Dema ez emrê min bû 14 15 salî min xwe fêrî amûra tembûrê kir. Îda min 2009 de li Libnanê min Xwe fêrî muzîkê direngê akadîmî min kir. Ew mehedeke xas bû li Libnanê bû. Teqrîba şeş heyva sê de mam. Tu nevê me ez kenê dava te me here canê min tu nevê me ez kenê dava te me. Ez karê mamostiyê jî dikim. Di navenda Arî ez zaroka fêrî amûrê muzîkê dikim wek tembûr û gîtare û ûd e. لو قلت عيونه تزعل جفون واللي فينا مكفينا وما بدنا هموم Min çar stran hene. Min her çar jî tomar kirin gotin û awazên min in. Di rêzê de jî sê çar stran dî hene. Di klîbên me hene klîbek ji xwe xilas bû derket li ser şehîda û ew jî gotin awazê me bû û klîba dî wê nîzîk derkeve demek nîzîk înşallah wê derkeve. حواجب جوز سيوف تحكم بالموت هزت حاجب ع حاجب بيدب الصوت Ji xwe klîba min û stran evînî ye ji gotin û awazê min in. Navê stran dengê te zelal e. Ez karim parçekê ji we re bêjim ez diyarî we hemiya bikim. Dengê te zelal e ji awazên tembûrê Tîrê çavan pir dijwar in min dixin gorê Har û dîn û serxweş dibim ji bîna porê Ez dimirim dema tu ber mire dibûrê Nerînin ji çavê teyreş mire gelekin Ew birînin kûr û dijwar dil de divekin Ez ê ne tenê ji te hez dikim ez bo te dimrim Bi Xwedê çavêm ji xeyrî te tu kes nagerê. Careke din jî êvara we bi xêr be. Me dergehê pirsa girt, ew bû jî kurta jiyana hunermend Mihemed Şahî. Me ji nêz wî nas kir, yên ku li me temaşe dikir û yên li me guhdar jî dikin. Yên ku nih tevlî me bûbin, hûn li bernameya ji bajarê Evînê guhdar dikin, mêvanê xelekê hunermend Mihemed Şahî, xelkê bajarê Qamişloyê. 429 101 zî dîsa bînin bîra we, ew numra telefona me ya erdê di riya WhatsApp re tenê name 093 82 80 81 4. Mamosta ji xwe di nav vê kurte filmê li ser jiyana te jî ji xwe rapor bû wek me lê guhdar kir. Te behsa klîpekî xwe yî nih kir jî hinekî jî me lê guhdar kir. Got te got awazê te ne, gotinê te ne. Dixwazin wekû yanî ji bo hezkiriyê te jî ha jê hebin. Li ku hatî tomarkirin hinekî ji me li ser biaxiv kengî te dest pê kiriye. Ji xwe me klîbek me xilas kir ew ne. Ew ser şehîda bû. Ew jî gotina wazî min bû. Belê rast e. Bi rastî ew klîb ya muhim cem me hingî deng bû em deng bigihênin. Çiko me yanî ew strana ew klîba wê pişkî me zehmetî tê dît. Dê me hingî me dîmenin bûyer jî me birin a mexsa klîbê de heta me klîben hûm ya muhim cem me ew deng bû bes em deng bigihên. Xwedê ma xilas kir ew nake ew jî belîkariya Şêro ew jî dostekî me ye. Wî jî ew gelekî westa hat serê û û klîba nû ji xwe klîba nû ew san san evînî ye. Ew jî gotina awazî min in. Belê. Xwedê ela sas ew na Civan Reşko mamosta Civan esas ew tê bişuxulê. Slavê me jê re hene. Slavê. Baş wê çawa wê wê klîpa wê ew ê tê bişuxulê. Xwedê lazim e ew tê de bişuxulê inşallah. Û li ku tomar kir stran? Her du jî cem Zinar. Zinar Mehmûd e. Slavê me jê re ne ew jî gelkî ew jî gelkî me re tabî erê. Baş inşallah tiştekî serkeftî be û nêzîk jî ne dûr wê klîpa wî jî vê navê stran bi navê çi bû? Dengê te zelal. Dengê te zelal e ji xwe me niha. Stran xwe ji kevin de me danî û me awazê jî danî lê me nûka me. Erê rast e. Heta lê îmkan çêd bi car caran. Erê rast e. Ez ê hin nameyan bixwîn heta tu stranekê hazir bike ji xwe li vî yarî te tembûr û li vî yarî te ewd tu çawa diyarî guhdara dikin. Ciwan Bekir, Meryem Rojgan, Şêrîn Ebid, Husên Qamişlo, Raid dubare silav ji te re jî, Lano, Nalîn Hemo, Cîhan, Ferhan Ebawî, Sad Mesak, Xandî Ehmed, Diyar Zevîn Şêxmûs, Gulîstan Cuma, Hiyam Misto. Dîsa jî silav ji bo we tev da Şêrîn. Ez ê li vir rawestim name hîn jî gelek in. Sozdar Sozdar jî vara te bi xêr be û Mijûdî jî Sad Mesakon Fenan Zozanî Mesa el xêr Mamosta Îmad Ledîfek el Fenan Mihemed Şahî Minewrîn û Ecmel el Bernamec Gelekî spas ji te re jî hunermendê delal Zozanî ji vir hetanî bi Hesekê silavê me ji te re hene jî û em ê vê stranê jî diyarî we tev da bikin. Kam lê guhdar bikin? Mamoste bê çi diyarî me bike? Em ê vê stranê diyarî we bikin. Bêzarim ez bêzarim li vê jînê ez bêzarim Serxweş û pir bêhalim ji dûriya te ez birîndarim Bêzarim ez bêzarim li vê jînê ez bêhalim Serxweş û pir bêhalim ji dûriya te ez birîndarim. Xuda ev qedera min e, yara min e li dev min e, tenê dermanê min e, çûna wê ne bi destê min e. Xuda ev qedera min e, yara min e li dev min e, tenê dermanê min e, çûna wê ne bi destê min e. Jiyan ber min tarî ye, karê min ergîrî ye, ji bîr kirina wê yarê pir zor e ji dilê min re. Li min tarî ye. Serxoş û pir bi hal im, ji dûriya te ez birîndar im. Bêzar im ez bêzar im, li vê jînê ez bêzar im. Serxoş û pir bi hal im, ji dûriya te ez birîndar im. Ay dest xweş deng li dinê bê her bijî. Daxwaziyên we hebin em dikarin bi cî bînin kesên ku li me guhdar dikin 429 101 ev nimra telefona me ya erdê WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Spasiya hevkarî xwe ji ser kontrolê jî dikim ew jî bi me re alîkar in hem jî li ser weşana zindî jî Yên ku silava rê dikin ji bo mamoste jî destê we sax be. Robert bê sot û hilo Gandî dibêje mesa Nur Elî Elî Tehiyatî ilkum ezîzî mamoste Îmad û dayfek el cemîl gelekî spas ji te re jî mamoste Elî ew jî mamostê dibistanê ye. Abdulmun'em Yes'ed qelbkun Yes'ed lî iyamek ya Reb dibêje bavê Cûdî. Her wiha Ca Mehmûd ew jî dibêje merheba Gulîstan silav ji bo te jî li vir Lano. Dubare jî ji bo mamoste Zozanî Husên Qamşlo êvara te bi xêr be. Her wiha Solîn Sîno jî silav û rêz ji bo te jî. Li vir hebûn Kalo silav û rêz ji bo te. Heysem Xelîl hunermend Heysem Xelîl ji Tirbespiyê ji vir hetanî Tirbespiyê silavê me ji te re hene. Bête heyatî Xalo Îmad û ehla fenan û exî Mihemed Şahî silavê me ji jêr hene em jî li me temaşe gurzek gul jî diyarî te kirine her wiha dibêje ehla Mihemed û xalo Îmad jî silav ji bo te jî kekê delal زياد طارق تحياتي لك ابن الخال ابو جودي الغالي ولكل المستمعين ولطاقم اذاعه بوير سلافي مجي هنا سلافي مجي زياد هنا جيهان خليجي نامەیە تەجزێ بخوینم هێدی هێدی ئەزێ نامەیەن وە تەردا بخوینم ئەم دخوازم بێتر یەنی ئەم سترانا گوهدار بکن بەرنامەیش بۆ سترانایی ji xwe hin silav jî di nav re em dixwînin lê bêhtir em dixwazin yanî behra strana bêhtir bê jî dîsa jî dubare dikim 429 101 numra telefona erdî roja înê ev xelek tê dubarekirin li ser weşana zindî di eynî demê de şeş û nîvê êvarê ez bawer im kontrol jî okê dike ji me re. Roja înê rewşa înternetê baş be em dîsa jî vê xelekê tê dubarekirin ji bo ku yên wê rojê temaşe bikin zanibin ku wê dubare be. Em ê hinekî behsa ji xwe karê we û mamostetiyê ye ya zan mamosteyê dibistanê yê ji çend salan de. Çawa Yanî tu çawa karê xwe yî wek min bêjin hunerî û mamostetiyê tu bi hev re diqedînin? Zanî rastî em diqedênin yani. Erê. Jê Ji xwe tu mamostetiya muzîkê jî dikî. Ez vê dibêjim yanî tu zarokan jî fêrî muzîkê dikî. Zarokan jî fêrî muzîkê dikim. Tê karê mamostî ew na danê sibahê heta nîro wekî dî pişî nîro ye. Baş e baş. Karê xwe huneriyê jî dikin. Em diçin şahiya jî. Ji xwe dixwazin vê jî niha ser vê jî bisekin. Çend sal hûn dest pê kirî hûn dirin şahiya? Dê ma teqrîba sê sal, sê sal tê heya. Li Qamişlo û deverên din jî mes bêhtir. Par wile bêhtir wile. Belê rast e. Hinekî rewş jî li gora. Rast e rewşa mantiqê de jî çêbû gelkî tesîrayê bandorayê gelkî me jî hebû. Dawet kêm dibêjî. Gelekî jî şahî kêm bû. Kêf nema. Lê herî hûn yanî her hunermendek dibîne xwe wacib yanî jiyan berdewam dibe û dimeşe herî wê bê bê kêf û xweşî jî nabe. Bê wê jî nabe jiyan dimeşe û. Û zehmetiya çi didikişînana mamoste niha her du jî di vî warî dikar dikin zehmetiya te çi de yî di warê şahiya de daweta de peydekirina çi mesela xwe. Şahî dawet an erê hunerî ji hêla niha em ê bên ser hunerî ji ji lay daweta û şahiyan. Wala zehmetiya daweta mayê çi hebin Zehmetiye bile nîne. Peydakirina mesela em bêjin ezafa mesela asfînê kesên org bin, tembûr bin yan jî mesela cîhaz û ew ê yanî. Di aliyê asfîna de ji xwe silavê min ji Elwan re ya jî camêr gelkî bi me re sekinî û gelekî alîkarî me re kir û bi me re teebî rastî. Ew jî û Îdrîs û gelek şebab hebûn. Silav ji bo te da. Lê ema tewle çin Baş. Astengiyê şahiya nîn. Ema wekî dî ke hunerî wana ke astengiyê hene. Weke tomarkirin, wek klîbat, ev tiştê wilo. Hemna zehmetiyê min vala dikişênin. Gelek hene lê îca zehmetî ku nişa tomar bikin. Tamam hem mesela zehmetî di vir de ye. Baş e. Em ê çend komêta bixwînin tê tiştekî ser tembûrê ji me re bêje vê carê. Keyfa te mêra jinê de em ê xwe Baş e. Cîhan silav ji bo te û grûpa kesên ku tu jî bêkarmend û mutabî bûyerê fêm Exî Îmad û aîletuhu Ilham û Selwa û grûp Mundeda Thaqafa silav ji bo tev da jî. Fenan Zozanî şukran lek exê Îmad û lteyfik li Fenan Mihemed Şahî sot cemîl û ihsas cemîl. Destê te sax bin li vir Ronak Remo îvara te bi xêr be û Rûfend silav ji bo we tev da. Ez ê li vir rawestim kamê bi nerm bê mamoste çi diyarî me bike em vê stranê diyarî we tev da dikin bi tembûrê. Em ê vê tembûrê ji we Tu evîna dilê kurî bes were û qas dûrî Nikarim rakim vî barî sal û zemanê me borî Tu evîna dilê kurî bes were û qas dûrî Nikarim rakim vî barî sal û zemanê me borî. Naqil mewne jî hişe can dişewte dil Firana min û te dibêje evîndar me evîn tu Naqil mewne jî hişe can dişewte dil biêşe Sitirana min û te dibêje evîndar me evîn tu Çi bikim dûrî xewnayê şev bi min re ketiya tayê Wek bilbilek şaxa darê ji te re dixwînim lê ber bayê. Çi bikim dûrî xewnayê şev bi min re ketiya tayê Wek bilbilek şaxa darê ji te re dixwînim lê ber bayê. Naqil mewne jî hişe can dişewte dil biêşe Strana min û te dibêje evîndar im evîn tu yî. Naqil mewne jî hişe can dişewte dil biêşe Strana min û te dibêje dar im evîn tu yî. Dest xweş, dengê lê dinê bê, destê we sax bin. Li vir yên nih tevlî me dibin em dijin wan bi xêrê hatin li me guhdar dikin li bajarê Qamişlo bernamejê ji bajarê Evînê yê. Li ser WhatsApp numera diyar di ku ji Ewropayê silav û rêz min nêmsa bavê Pêlîn min nêmsa ser sera û ser çava bavê Pêlîn silavê me ji wer hinek xelkên me nî Ewropayê ku di riya vê weşana zindî jî ew ji gelek programê me jî dibînin û dişopînin. Cîhan Xelîl ser weşana zindî Bessam Elî Sot Hulu Azif Cemîl Û Tehiyatna lekum ji Swêsra Ehla Îmad gelekî spas ji bo te. Ronak, Şêrîn Ebid, her wiha Hiyam. Înşallah em ê daxwaziya we jî em ê bi cî bînin. Gandî jî silav ji bo te jî. Li vir Jûdî Jan silav ji bo te jî. Kekê Delal, Ebdulmin'im. Dibê Jûdî dibêje Îslem lî sotek ehla baba xwedî bihêle. Silav ji bo te Jûdî ji vir heta jê gotilê. Elwan Elwan silav ji bo te jî Heysem gelekî spas ji te re jî. Hevrên Mehmûd em kêfxweş in hûn tev dil me temaşe dikin hêdî hêdî jî em ê daxwaziyê we jî bi cî bînin û ji xwe silavê xwe yê ku digihînin kê jî em ê nameyên we bixwînin. Ez giyam nameya dawî û tev de ez dixwînim. Spasiya hevkarê xwe jî dikim Arîno, Rênas û Hîloz ku li pişt kontrolê ew jî kedekê dikişînin. Hunermend Mihemed Şahî mêvanê xelekê yê bên ji xwe zehmetiyê her hunermendekî hene lê îca cuda mesela niha Li vir tu mamostetiya zarokan jî didi, çi aletê ku tu didi we terî nigiş? Xwedê bêhtir we terî ye. Bêhtirê xwe tembûr e. Û bêhna te zarokan firê ya? Xwedê ma tewîd e ev jî. Ne. Ji xwe te mamostetiya zarokan kiriye bêhna tewîdî. Erê walla. Baş fêr dibin yanî wilo te dibînî ku zarok baş tên xwe dixwazin fêrî. Zanên ha karta zarok ji xwe bêhtir îstîaba zarok e bêhtir heye ji mezin e. Lê dibêne ser rexbayekî jî. Tu zanê mumarese û temarîn û ew dî. Baş digirin wilo yanî zû îstîaba wan baş yanî. Nêzîkî deh heyva de çend stran lê dixin baş jê fêhm dikin a. Deh heyva de baş. Hin ji wan di heyvekê de jî digirin hin ji wan dev ji wan berd. Yanî çê dibe carna jê zarokên jê tên meselen meraqê wan tune yî xwe dibînê gine ne ew qasî de jê berdidin hene yanî. Xwedê hene lê zanê çawa çêdibe bîkûn rexba ehlê wa ye. Hin hane carna tên dibê ez dixwazim mesela keça min bielimê kemanê. Erê. Temam ew dixwazê. Erê ne keça ne keçik dixwazê. Ne zarok dixwazê. Em mişkile ye vaya. Yani ev na salekê jî dimênê ne bi dilê wî ne bi razî. Xwedê tê bîram carekê zarok hate cem min bavî dixwest kur bielimê kemanê. Erê. Kurik dixew ve çûye cem. Ev aya ji diriya programa xwe de vêna wekû yanî hişmendiyekê dixwazin. Ma ma mesela tiştê ku mirov dixwaze zarok nexwazin nabê yanî. Nabê a. Meyla wê Divê meyla wa. Meyla wa serê bê a. Rast e. Wê çê dibê ev tişt. Kurê te Cûdî tiştekî dixêne li ew Xwedê tembûr tembûrê dixê a û distrênê dengî xweş a. Dengî xweş a. Xwedî wî înşallah ew jî rêya rêya bavê xwe bigire înşallah. Min nizan kam der. Ser wî dimêne we. Em hîn nameya bixwînin piştre jî em dîsa jî bê stranekê dî ji we bixwazin. Gandî silav ji bo te Jûdî Semîr bernamej rewa û nacih û bitmene lekum necah û tewfîq gelekî spas. Ji xwe bernameya me heger bi dilê we be ev jî cihê razîbûna me ye û em jî kêfxweş in bi nameyên we jî. Semîr dîsa jî silav ji bo te dibêje Tehiyatî li ehla bûyer û ehla li fenan Îmad û fenan Mihemed Şahî Xalî silav ji bo te destê te sax bin Elwan Diyazevîn jî win bi xêr hatin em ê li vir nameyan zê bisekinînim û mê em ê bên dîsa ji cem mamoste Mihemed Şahî ka bi tiştekî bi erebî ji xwe got te got yanî ji xwe bi erebî jî distirên Ka me tiştekî ka bi tiştekî erebî diyarî guhdaran bikin kam nebê. Vê carê ûd û erebî bêhtir nêzîkî hev in. Mecalê Erê Xwedê ez bêhtir ez hiş ûdê dikim. Bi tembûr jî dozana wê ne ne gor dengê min derket. Erê walla ez pê az bûm. يا مسهرة الليالي عم داوي جروح الحالة يا مسهرة الليالي وعم داوي جروح الحالة دمعات عيوني تنهال وبسبب هالخوال دمعات عيوني تنهال وبسبب هالخوال نامي يا عيني نامي ونسيني كل احزاني نامي يا عيني نامي ونسيني كل احزاني ويلي منك يا خوان عذبتني بزماني ويلي منك يا خوان عذبتني بزماني يا حسرة ويا حيف وأوف يلي للعشرة ناسي يا حسرة ويا حيف وأوف يلي للعشرة ناسي طيتك قلب وحبل الموت وانت ظالم يا قاسي طيتك قلب وحبل الموت وانت ظالم يا قاسي ما شكوتك للعباد اشكي للرب العالي ما شكوتك للعباد. سهرت الليالي وعم داوي جروح الحالي يا مسهرت وعم داوي جروح الحالي دمعات عيوني تنهال وبسبب هالخوان دمعات عيوني تنهال وبسبب هالخوان. الله Ev çi meqam bû? Kurd e. Kurd e. Kurd e. Kurdekî bi staylê şiwa. Niha cudabûna Kurdê mesela bêjin meqamê Kurd yê Kurdî û Kurdê Tirkî yan jî cudabûn tune yî navbera wî. Te diyan bêjin Hicazê Tirkî heyî ne? Erê û Na Kurd na Hicaza a bes Kurd no. Kurd heyî ew. Kurd ew Erebî. Îca ji elemeda golê dikevî yanî ferq dike. Erê mesela Kurdê sol, Kurdê fa mesela erê. Îşî elemetê bi Erê meqamê nîne bes. Destê te sax be mamoste ji xwe bi erebî jî û mamoste disirê û diyarî we kir ev sirana ya. Hêvî Mihemed êvara te bi xêr be gelekî spas ji te re jî. Prensîs dibêje Minewir ehla fenan û ehla sot ez qurban û hemû xuyay amê wê yê. Atif Hesen dest xweş min el em ji xwe li ser WhatsApp jî şandiye. Em ê Atif min Kurdistan li Iraq şev baş ehla sot bin emî. Silav ji bo te jî. Silav ji te jî. Cûdî, Zehrt Nercis, Ronak, Hiya me, Ca Sozdar, Li vir Raid silav ji bo te Meryem Şakir dibêje sot hulu ihsas cemîl. Um Cûdî Rodî Hubo yisad mesakum kil xêr êvar te jî bi xêr bi. Ji xwe li vir cîhan jî silav ji bo te. Hewlêr daxwazî ki xwestiyê dibêje ev rastiya û evîn ku min dayê dê tiştekî wilo heye stranekî te wilo heye. Ewistanek heye. Erê baş e wê wê. Ew ez vê bi tembûrê bi ne. Wala tembûr dozana ne ne baş dikarim ser ewdê jî. Baş em ê binerin bê li vir jî çi name ji me re hatiye. Silav û rêz ji Nêmsa ji bavê Pêlîn dîsa jî bij wala ya Îmad intê û dêfek raî'în û sot û hulu û laykek şandiye. Destê we sax be. Ji xwe em jî kêfxweş in ku mêvanê me jî û stranî wî bi dilê we bin. Tev hemû stranê ku dibêje jî Em diyarî we dikin. Li vir Etrişam jî hûn bi xêrê hatin. Gandî jî silav ji bo te. Em dîsa jî silavê xwe ji bo çi kesên niha me temaşe dikin Semîr. Hûn bi xêrê hatin. Em ê mamoste baş bostînin. Xort û li ser xwe yû û Tirkî yû tije yû li kêleka yû tembûr û ew dike. Yanî çi jê kêm e. Em ê baş bostînin. Ê me ez dixwazim têr ji dengî yî bibim. Merwan û bi xêrê hatin Ciya Ehmed jî silav ji bo te jî win tev de bi xêr hatin. Nameyên ku diyar dibin ez tev da dixwînim. Ê ku bihurîn win jî li min bibihurînin. Kam tiştekî ji te bipîsime ka tê ser ewdê vê carê çi bêje? Niha bi erebî bû. Ma ewd tenê xwe tembûr çûye xwe tembûr nezavtî. Erê cara jî tê dî hesabê mal û sûkê tev hev de. Ke mirov dozanekê dike erê hundirê stûdyo ne wek derveyî. Rojek xweş me bi te re nedî jiyan tarî ye. Nîvê emrê min te borî bi ax û girî ye. Rojek xweş me bi te re nedî jiyan tarî ye. Nîvê emrê min te borî bi ax û girî ye. Cana min te çi ji min kir, ronkê çava zuha kir. Agrê te çend dijwar bû, min nav de xwe pal dikir. Cana min te çi ji min kir, ronkê çava zuha kir. Agrê te çend dijwar bû, min nav de xwe pal dikir. Bes e xayîn van derewa ez kuştime dî Soza bo min te da zalim diçû ji yekî dî Bes e xayîn van derewa ez kuştime dî Soza bo min te da zalim diçû ji yekî dî. Gula min ji bêhna te bû, şevê reş heyva te bû, xwezîm te nas nekirba, ne ti car vîna te bû. Gula min ji bêhna te bû, şevê reş heyva te bû, xwezîm te nas nekirba, ne çi car vîna te bû. Dest xweş. Çawa carna ji alet mirov li derve kok dike tê dikevin ji havîna ji deng ji keyfê ji cemidî. Her du alet jî Berê rast e. Em ê biçin navberekê kurt bi kontrolê re li benda me bin ji xwe xeleka me jî hîn berdewam e. Navbera kurt û em vedigerin bi me re bin bernameya ji bajarê Evînê. Rastiya evînê gohmên daye te, Spiya wek erş û esman û aye te. Rastiya evînê gohmên daye te, Spiya wek erş û esman û aye te. Ew Xwedayê gohme dibînê li ser mû te, Ew Xwedayê gohme dibînê li ser mû te. Ew dizanî min çi kiriye û te çi kiriye, Ew dizanî min çi kiriye û te çi kiriye. Te kirasê xap û derre walê xwe kir, Te rûyê xwe li ber çavê min ji min re reş kir. Te kirasê xap û derre walê xwe kir, Te rûyê xwe li ber çavê min ji min re reş kir. Te birînên dilê min de te va vekir, Te birînên dilê min de te va vekir. Bi dilê xwe tenêk min ji te bawer kir, Bi dilê xwe tenêk min ji te bawer kir. Ti qedaha poşmanî ji destê min vexwê, Agirê cehnimê dilê te davêxê. Ti qedaha poşmanî ji destê min vexwê, Agirê cehnimê dilê te davêxê. Ku tu gewher û mermer e ji min re raxê. Ku tu gewher û mermer e ji min re raxê. Ez çavê min te nabînin hey bêbextê. Ez çavê min te. Cardî silav û rêz ji we re ji bernameya ji bajarê Evînê ji min Îmad Xelef û hevkarê min jî Arîno her wiha Rênas û Hîlos jî li ser kontrolê ew jî Silavê xwe ji we re diçînin. Em bernameya xwe dîsa jî ji xwe em berdewam in hîn li ser weşana xeleka xwe. Atif mesa el xêr lek staz û her bijî ibn el em Rabbi yehfazek û yehmîk ala sot el helu Gulîstan lon lano Atr el Şam Eymen el Zaîm mesa el xêr Hêvî Gulîstan Firyal Idrîs Cîhan Fener El Kurdî, Silav ji bo we tev de Abdulmun'im dibêjî heger derfet hebe strana Esmerê nizam heger çi tiştekî dixwaze ew jî wayî mamoste ew dibêjin birêzê di baş e ew jî me cem xwe me nîvisand. Mamoste pirê xuyayî diyar ku yanî pirê strana tu tu ji xwe re nîvisînî yanî tu ji kesekî Heta niha min ti kesî nebiriya. Erê yanî heger hinek bixwazin hevalekî te bi Dinivîsînin bi te tê bêjî yanî tê bi awaz bike. Baş e em jî val riya êzgehê jî dibêjin yanî ku heval te hebin yan jî kesek te hewl nedaye ku tu bixwazî meselen ji te helbestvanê yan helbestên helbestvanên berê tu vegeri tu mî dixwazî wilo tu ji xwe binivîsînî. Bi rastî min nexwestiye. Erê. Lê baş e ez. Bineweyênim ez bixwazim a çêtir e. Ji ber ku ev hest tenê hest e. Ez hestê xwe tenê ez Mekteba mero zengîn dibe yanî bas. Pirê awazê te jî ez bala xwe dimê bi ser kurd didirim. Te hej hej meqamê kurd dikim. Meqamê kurd jî hez dike. Rast her yek û her hunermendek staylî wî cudayî başqe yanî bi ser meyla wî bi ser hinekî dire. Lê em bêjin kam yanî nabe Ku te li kesî guhdar nekiribe. Nabe ku meselen em bêjin tu ji filan hunermendî te lê guhdar dikî. Çi ye ku berê bin meselen yanî tu li kesekî wilo mueyen dixwaz nêzîkî hestî wî dibîne? Xwedê ez nêzîkî hest ez nizanim bes bandora wek Erdogan gelekî jî. Kêfa min jê ez ama Ya tu lê guhdar dikî tu stranî ha ezber kirine wilo? Baş e. Tiştekî Erdogan hawlo tê bîra te meselen dikar bi ji me re bêjim. Parçeyekî bi meselen ji stranî wîna. Heyno hin stran dijî me ji te hatin ji te xwestin em ê. Baş e ew jî tişt nabe ew jî. Fener silav ji bo te jî ez ê van nameyan bixwînim hetanî ku tu jî me re stranekî hazir bike. Li vir Gandî, Eymen, Cîhan, Ehmed Ehmed Êvara te jî bi xêr be. Bêhtir ji xwe me Strana Esmerê hatibû xwestin. Ji xwe me nas kir bê tu Esmerê Esmer. Çi Esmer bin? Ama diyarî wa bikin. Ew têlê me yê ewdê nû me danîne herca divegerin. Dozan nabin hem dozan dikin vegerin. Hoy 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 esmerê vegere wekî berê Hoy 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 esmerê bi zivre wekî berê Te bû çîrê neda min biçim herim moxerê Te bû çîrê neda min biçim herim seferê Hoy esmerê hoy esmerê hoy esmerê Esmerê hoy esmerê hoy esmerê. Esmer çendî delal e, gelek şox û şepal e, çavire şewanî xal e, koçer ew maşil hal e. Esmer çendî delal e, gelek şox û şepal e, çavire şewanî xal e, koçer ew maşil hal e. Ay esmerê hoy esmerê hoy esmerê esmerê hoy esmerê hoy esmerê Gelo ma we çi ji me ye min û îmad dil heye Gelo ma we çi ji me ye min û canê dil heye Esmerê hoy esmerê hoy esmerê esmerê hoy esmerê hoy esmerê. Dest xweş deng li dinê bê. Ev jî ji stranê ku em jê hez dikin. Esmerê xweş bû rastî destê te sax Tiştê ser esmer xweş. Ez dibêjin esmer xwînşêrîn in. Erê û ji xwe îja pesnê gewra jî didin û pesnê esmera jî didin ji bo. Wele çê bû. Baş e destê we sax bin. Ji xwe gelek stranên ser esmer hene. Yanî hem mewal jî hene û hem jî stranên bi ritim yanî wek ev jî yek ji wan bûn yanî. Baş e mamosta em li vir ji xwe hêdî hêdî jî em nêzî ber bi dawiya programa xwe jî diçin. Yên li me guhdar dikin heger hûn bixwazin dema mayî em gişî bi strana biqedînin laykekê ji me re rê bikin. Em ê mamosta baş biwestînin. Van deh deqê dawî de em ê wî baş biwestînin. Bera wilo gurzek stran sketchekî ji me re hazir bike. Em ê diyarî we tev da bikin. Ji xwe dubarekirina xelekê Înê yê eynî demê de tê dubarekirin. Dikarin li me guhdar bikin, li me temaşe jî bikin. Em ji xwe hêdî hêdî jî ber bi dawiya programê ve diçin. Ka ji xwe silavê me ji bo yek ê ku li ser weşana zindî tev di name rê kirin. Deqeya ku nameya rê dikin yanî hetanî ku ji me re tê hinekî wext heye. Cem we diyar dibe ku giyayî me lê hinekî wext heye. Bernameya ji bajarê Evînê bû. Em niha hunermendê mêvan hunermend Mihemed Şahî. Ka bê dixwaze tiştekî wilo koktêlekê hinek gurzek ji siran bi do hev de dixwazim me walekê jî bêj peşiya wîna û Ya taliyê xwe ya. Erê em ê mêvê mêve bêjin piştre me tiştekî dî ji te bixwazim bi dawî bikin. Baş e. Tê bi çi lêxîn? Tê wêna bi ewdê lêxîn yan bi tembûrê? Yek ji me xwest Ê baş e. rastiya. A kîjan bo ji xwe rastiya evînê bûne baş. Hewra siya evînê gomên daye te Spiya wek erş û esman û aye te Hewra siya evînê gomên daye te Spiya wek erş û esman û aye te Hew Xwedayê go me dibînê li ser mûte Hew Xwedayê go me dibînê li ser mûte Hew dizanî min çi kiriye û te çi kiriye Hew dizanî min çi kiriye û te çi kiriye Te kirasê xap û derewalê xwe kir Te rûyê xwe li ber çavê min ji min re reş kir Te kirasê xap û derewalê xwe kir Te rûyê xwe li ber çavê min ji min re reş kir Te birînên dilê min de teva vekir Te birînên dilê min de teva vekir Bi dilê xwe tenêk min ji te bawer kir Bi dilê xwe tenêk min ji te bawer kir Tê qedeha poşmanî ji destê min vexwê Agirê cehenemê dilê te da vêxê Tê qedeha poşmanî destê min vexwê Agirê cehenemê dilê te da vêxê Got û gewher û mermere ji min re raxî Got û gewher û mermere ji min re raxî Ew çavê min te nabînin hey bêbextê Ew çavê min te nabînin hey bêbextê Dilê min daxa sor lê ser e Heye sibhê roj tê dere û dilê min daxa sor lê ser e Heye sibhê roj tê dere Yar eşqa wê ra bere Li min nîne sebr û sekan Li min nîne sebr û hed Yar eşqa wê ra bewere Li min nîne sebr û sekan Li min nîne sebr û hedan. Dîn bû min ketim çol û bestan Ber hûriya bazên destan Dîn bû min ketim çol û bestan Ber hûriya bazên destan Dea ji Rabbê xwe bixwestan Tasa avê yar da dest Tasa avê yar da dest Dea ji Rabbê xwe bixwestan Tasa avê yar da dest Tasa avê yar da dest Em ê vexwin wê şerbetê We me bikin wê sohbetê Em ê vexwin wê şerbetê We me bikin wê sohbetê Dûrî neçe yek saetê Hûrî tu wî ji cinetê û hûrî tu wî ji cinetê. Her bijî dest xweş. Deng li dinê bijî Ferhat Denîz hunermenda delalê wela te bi xêr be. مساء الخير لأحلى كادر بإذاعة بوير سلامي إلك عماد الغالي ولضيفك بتمنى له التوفيق بمسيرته الفنية دەستێ تە ساغ بێ گەلکی کێف خۆشن تژی لمە تەماشا دکێ هونەرمەندا هێژا و دەلال لە ڤر ئەمێ نامەیەک مساء الخير من ابن ديريك ابراهيم الى جميع طاقم العمل بتشكركم على برنامجكم الرائع المقدم المحبوب عماد وضيفكم الفنان محمد بتمنى منكم اغنية منة زاني على العود وبهديها لجميع الأمة الكردية وإن شاء الله يعم السلام والخير ببلدنا وشكرا قال لك سپاس شغل دەرڤی وڵاتە نمراوی ژی ئەز باوەڕم ئەڵمانیاییە. سلاوی me jî ji te re jî kekê Delal Îbrahîm. Sira daxwaziya te jî heger îmkan hebe em ê daxwaziya te jî bi cî bînin. Bernameya me jî ber bi dawî vî diçe. Xatirê xwe ji we dixwazim, spasiya we dikim, spasiya guhdarkirina we û temaşekirina we. Bi hêvîm ku bername jî cihê razîbûna we be. Spasiya herî mezin ji bo hunermend Mihemed Şahî ku hazir bû, dema xwe jî veqetand ji bo ku hazir bibe di xizmeta we de bi dengê xwe jî bigihîne we. Gotina dawî jî ez didimê dê û piştre jî wê ji me re stranekê bibêje. Kerem kir mamoste. Ez jî bi navê xwe spasiya te dikim û spasiya kesê ser kontrolê û çi kesê li me temaşe kir û heger kêmasî jî çêbû li me bibore. Destê we sax bin herebîn. Belê kamê vê strana han jî diyarî we bikin. Spasiya hevkarî xwe ser kontrolê dikin. Li hêviya me bin dubarekirina xelekê roja înê tê dubarekirin. Arîno, Rênas, Hîloz bimînin di xêr û xweşiyê de hetanî xelekek din. Were were şaha dinyayê Were were şaha dinyayê Tu bizivrîne keyf û semayê Tu bizivrîne keyf û semayê Were were şaha dinyayê Were were şaha dinyayê Tu bizivrîne keyf û semayê Tu bizivrîne keyf û semayê Holeyo leyo leyo şaya govende leyo Holeyo leyo leyo xemla govende leyo Holeyo leyo leyo şaya govende leyo Holeyo leyo leyo xemla govende leyo Delalê me digo ew ew şaya govende leyo Hevalê me digo ev ew xemla govende leyo Delalê me digo ew ew şaya govende leyo Delalê me digo ew ew xemla govende leyo Çav reşê çav bikile lay dilo lay dilo Çira tu ji mêsilî hoye ma Çav reşê çav bikile lay dilo lay dilo Çira tu ji mêsilî hoye ma Bejna te çend delala loy dilo Çend delaler ber vî dilî hoye ma Bejna te çend delala loy dilo Çend delaler ber vî dilî hoye ma. Dest xweş. Sozekî bi dilê bi hal bira pêşabe Bira zivistana xayîn li min buhar be Tu zanî dil vê dunyayê bê te qet nabe Bira çiyayên dilê mere şehade Ez ditirsim tu vî dilê bê hal bişkîne Simê evîna dilê min bisekinîne Dilê bilbil kulê rastî bixeyîne.